Heft rêxistinên ku berevaniyê di ber mafê mirovan de dikin li Sûriyê, nerehetiya xwe hember rewşa sê girtiyên Kurd ku di zîndanên PYD'ê de ne li bajarê Qamişlo kirin û daxwaza serbest berdana wan kirin. Her yek ji Rêxistina Kurdî ya Mafê Mirovan li Sûriyê dad û Rêxistina Erebî ya Mafê Mirovan li Sûriyê û Rêxistina Bergiriyê di ber Girtiyên Nerînê li Sûriyê Rewanka û Rêxistina Niştîmaniya Mafê Mirovan li Sûriyê û Rêxistina Mafê Mirovan li Sûriyê Maf û Komîteya Kurdî ya Mafê Mirovan li Sûriyê El-Rasid û Komîteyên Bergiriyê di ber Azadiya Demokratîk û Mafê Mirovan li Sûriyê di daxuyaniyekê de ragihand ku niha belge di destê me de hene ku niha rewşa endamê Polîtbûroya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê Enwer Naso û herdu endamên heman partiyê Ebdilmehsin Xelef û Ridwan Ebdirehman Hemo yên ku ji aliyê PYD'ê ve hatine girtin xirab e. Di wê daxuyaniyê de her heft rêxistinan tekezî li ser wê yekê kirin ku ew her sê girtî ji aliyê dewriyeke bi ser PYD'ê ve di roja 28 ê meha borî li bajarê Amûdê hatine girtin û ew niha di zîndaneke PYD'ê de ne li taxa Curnikê ne li bajarê Qamişlo. Wan rêxistinan girtin û revandina girtiyên Nerînê ji aliyê PYD'ê ve şermezar kirin û diyar kirin ku ev kiryar hemû yasa û belgename û peymanên navdewletî yên taybet bi mafê mirovan binpê dike. Di dawiya wê daxuyaniyê de wan rêxistinan bang li hemû berpirsên PYD'ê li bajarê Qamişlo kirin ku destwerdaneke bilez bikin ji bo serbest berdana hemû girtiyên siyasî di zîndanên wan de bê merc û şert. Tê zanîn ku niha bi dehan endam û serkirdeyên partiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di zîndanên PYD'ê de ne û piraniya wan çarenivîsa wan nediyar e. Helebçe Se'dûn, ark.